Belê bînerê di Var Media di niha de em li rêveberiya rêxistina pilêtên ahên xwarinê ye. Weke diyar sobahî dûmahîk ji van e bo ew xêzanên ku divên xwe di vê sîstemê niyê elektronî daxil bikin. Heta niha 13 sedê ji xelkê parêzgeha Dûkê xwe tomar nekiriye. Bo wên dê dê erzaqê wan hête ragirtin. Bo pitir pêzanînan di niha de berêz Qeys Weys gel me berpirsê ragihandina Rêxistina pilêtên ahên xwarinê di çend pisyarakan arasteyê wê kin. Heta nûke çend di sedê xwe tomar kiriye li wê sîstemî de? Eşên bijme we bo me pirsmiyê hatî 13 sedê erzaqê wayê hatiye ragirtin. Ev e fermî. Dê çarenivîsê wan çi bê? Çarenivîs her demê çûne sîstemî de dê carek hatî erzaqê wa zivrî teve. Yanî ne nîhayî ye qet'e bûy. Ya hatiye ragirtin heta xwe tomar ket elektronî û erzaqê zivrî teve. Ji van nayê tenîkirin bes li dîf Wezareta Bazirganî Iraqê ya gotî ev axiftin ya gotî me ne çi tiştê fermî ye ya gotî êkî ne dê muamele vebin her ku da muamele vebûn tu şiya careka dî erzaqê xwe bizivirî neve yanî ew jî êk new'ê muamela ye. Em daxwazê dikein careka dî biçin sîstemî de pilêta xwe bikene elektronî da careka dî erzaqê xwe bizivirî to bêbar nebin sebeta xwe ya heyvanê erzaqî. Di dumahîk axiftin ya varê ye.